وزیرین دروین کوalisyona dijî Daişê di konferansekî li Washingtonê de kom bûn û hevkarê me Salih Demîcer ji di konferansê de amade bû. Salih tu xêr hatî. Salih tu dengê me dibihîsî? Belê dengê te tê min fermo. Belê Salih di konferansa de babetên sereke çi ne gelo? Belê yekekî aram wek tu zanî ev kombûn ev ya koalisyona navnetewiya dijî Daişê yek û şêst û heşt welatên cîhanî tê de beşdar dibin giringiya vê kombûnê îro li Washingtona paytext li Wezareta Derva ew e ku yekem car hemî endamên vê koalisyonê lê amade dibin. Kombûn berî nêzîkî di saet û nîvan saet dehê beyanî bi dema Washington paytext dest pê kir gelek xalan ronî didin ser gelek xalan destpêkirina divekirina daniştina yekem da Wezîrê Derve Rex Tillerson behsa giringiya têkbirina Daeş bir û behsa giringiya ku ev welatana welatên koalisyona navnetewî bi awakî rijdî li ser erdê beşdar bin di têkbirina Daeşê da piştî wê Serokvezîrê Iraqê Heyder Ebadî axaftinek pêşkêş kir û behsa wê yekê kir her wî jî ji aliyê xwe da. Tiştê giring di vê kombûnê de ew e ku wê gelek xalên giringên ku rastî pêwîstiya xelkê li wê derê pê heye ku wê bêne guftûgokirin. Kombûnê berî du saet û nîvan dest pê kir li dirêjiya rojê berdewama anha di vê navê de di wexta ku ez were de axivim da hemî wezîr rabûne ser podyum li ser şanogehê wê wêneyekê bi hev re bigirin di vê navê de wêneyekê bi hev re digirin niha û piştra wê derbasî kombûnekê bibin. Belê Salih ev konferans hat qare guhurtinê çi bîne holê gela? Tkarî pirsa xwe dubare bikî kekê aram? Ev konferansa li Wezareta Derve Amerîka çêbûyî qare guhurtinên çi bîne holê di şerê dijî Daeş de? Bi rastî yanî pêwîst e ku bête ragihandin ku gelek xalên girîng di vê kombûnê de wê bêne guftûgokirine ev ya yekem xala yekem ew e piştgiriya leşkeriya dijî Daeşê ji aliyê Amerîka û welatên vê koalisyonê da ya din nehêştina şervanên biyanî ku biçin ji welatên derve biçin tevlî Daeşê bin li Sûriye û Iraqê ya sêyem têkbirina jêderên Daeşên darayî ya çarem seqamgiriya herêmên rizgarbûyî û yên ku bê rizgarkirin em dizanin li van herêman hîn neqes seqamgirî heye ev herêmên hatî rizgarkirin ji destê Daeşê xelkê sivîl wan deran nikare vegerin herêmên xwe ji ber wê di pêwîst e ku seqamgirî li wan herêman hebe xaleke dine girîng rewşa mirovahiya van welatan divê van xelkê sivîl divê bête parastin divê pêdiviyên jiyanê ji wan re bêne dabînkirin ev hemî tên guftûgokirin xaleke dine girîng jî ew jî şerê li dijî propaganda Daeşê Daeş dizanî di şerê xwe da gelek propaganda bikar da anî gelek xelkê sivîl û şervanên biyanî bikar da anî ji ev kombûn wê gelek van xalan û gelek xalê dijî rûnî bide ser. Belê hevkarê me Salih Demîcer ji konferansa taybet li Wezareta Derve Amerîka me guhdartin gelek spas.